Newroza paytexta dila, Newroza Amedê em pîroz dikin. Newroza Rêberê Gelê Kurd Rêber Apo hemî girtiyên azadiyê pîroz be. Newroza tevahî gelê Kurd, dostên gelê Kurd, gelê herêmê û tevahî gelê cîhanê Newroza 2015, Newroza azadiyê, Newroza berxwedanê pîroz be. Di kesayeta şehîdên Newrozê Kawayê Hemdem, Mazlûm Doxan, hemû şehîdên tekoşîna azadiyê em bi bîr tînin û bejna xwe li ber we ditewînin. Şehîdên Şoreşa Rojavayê Kurdistanê, şehîdên enternasyonal, şehîdên çepger ên ji netewên cuda em malbatê wan silav dikin û em dibêjin Şoreşa Rojavayê Kurdistanê şoreşa tevahî mirovahiyê ye. Ji bo wê ev şehîd şehîdên enternasyonal îro şehîdên mirovahiyê ne. Em carek dîtir malbatê wan silav dikin, silav û rêzê xwe ji bo wan pêşkêş dikin. Êrîşa ku do li bajarê Hesekê li ser gelê me di şeva Newrozê de em sersaxiyê ji bo malbatên şehîda dixwazin, ji bo birîndara jî em şîfayê dixwazin. Wê ti êrîş, wê ti hêz wê nikaribe îrada me zayîf bike, wê nikaribe agirê Newrozê, cejna Newrozê, germahiya Newrozê wê ti êrîş nikaribin zayîf bikin. Ji bo wê li hemberî tevahî êrîşan, êrîşê ku îro li ser tevahî gelê herêmê, di serî de li ser gelê Kurd li Rojhilata Navîn, ev êrîş bi berxwedana Kobanê, berxwedana xeta Kobanê û Pirsûsê îro hêz daye tevahî gelê Kurd, hêz daye tevahî mirovahiyê. Ji bo wê hemî hêzên ku îro di çeperê berxwedanê de ne, li kantona Kobanê, li kantona Cizîrê, li Şengalê, li Kerkûkê yê ku îro rûmeta gelê Kurd, destkeftiyên netewî ê demokratîk ê mirovahiyê li ber xwe didin û di eniyê şer de ne, em Newroza we pîroz dikin. Li Rojhilata Navîn mixabin rewşekî ku herî xirab, ku êrîşên herî hovane ku îro li ser tevahî gelê herêmê û di serî de li ser gelê Kurd tê meşandin. Ji bo wê riya çareseriyê, riya siyaseta demokratîk e, riya aştiyê ye, riya biratiyê ye, riya diyalogê ye, riya ku îro Birêz Ocalan dest pê kiriye bi salan. çareseriyê. Îro projeyê Birêz Ocalan e, proja çareseriya demokratîk ya ji bo pirsgirêka Kurd û pirsgirêka tevahî Tirkiyê, pirsgirêka tevahî gelê Kurd, tevahî gelê herêmê. Ji bo wê jî pêwîst e ku hemî hêzên alîgirê çareseriya siyasî ne, alîgirê azadiyê ne, alîgirê demokrasiyê ne, pêwîst e piştgirî bide proja çareseriyê li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê. Şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi proja xwe bi hêza xwe ya parastinê YPG û YPJ bi proja xwe ya biratiya gelan bi proja xwe ya jiyana hevbeş bi proja xwe ya ji bo Sûriyekî demokratîk û xweserî ji bo Rojavayê Kurdistanê îro gihiştî astekî herî bilind. Serkeftina Şoreşa Rojavayê Kurdistanê serkeftina tevahî gelê Kurd e, serkeftina tevahî hêzên demokrasî ye, serkeftina biratiya gela li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê ye. Ji bo wê em bangî hemû hêzên demokratîk, hemû hêzên mihalefetê, hemû hêzên ku alîgirê çareseriya siyasî ne, em dibêjin Şoreşa Rojavayê Kurdistanê dikare bibe navenda Şoreşa Sûriya Demokratîk. Hêza parastinê YPG û YPJ dikare bibe hêza parastina tevahî gelê Sûriyê û pêwîst e her keşî ji bo vê piştgirî û desteka xwe bide nîşandan. Weke gelê Kurd ku îro em di qonaxekî dîrokî re derbas dibin, ku êdî em bi hêz, bi hêza siyasî, bi hêza civakî, bi hêza parastinê îro em pêşengtiya Rojhilata Navîn a Demokratîk dikin. Ji bo wê hemû hêzên siyasî dibe ku erkê ku tê xwestin ji bo pêşengtiya netewa Kurd, ji bo pêşengtiya azadî û aştî û demokrasiyê li Kurdistanê ber bi Kongra Netewî ve çûyîn, Kongra Netewî ya Kurdistanî lidarxistin, xwegihandina stratejîkî siyasî hem di warê çareseriya pirsgirêka Kurd hem di warê parastina destkeftiyên gelê Kurdan e. Îro ev hêviyê tevahî gelê Kurd e û em vê baweriyê de ne. Êdî Şensê vê dema vê ji hemî demî baştir heye. Ji bo wê di demekî nêz de nê bangawaziyê me ji bo tevahî hêzên siyasî Kurdistanî ji bo lidarxistina kongrekî netewî Kurdistanî ku di vir de hêza jin, îrada jin, tekoşîna jin ku di şoreşa Kurdistanê û şoreşa Rojavayê Kurdistanê de hêza pêşeng e. Ji bo yekîtiya netewî, ji bo proja siyasî ku carek dîtir jin, ciwan weke hêzên pêşeng divê di hemî qada de ne em dengê xwe bilind bikin. Ciwan îro hêza parastina civakê ne. Ciwan îro hêza parastina destkeftiyên netewî û demokratîk in. Ciwan îro hêza pêşengê şoreşê ne. Jina Kurd bi rengê xwe, bi nasnama xwe, bi çanda xwe, bi felsefa xwe ya azadiyê îro reng daye Kurdistanê, reng daye şoreşê, reng daye cîhanê. Ji bo wê Newroza 2015. Me bi serkeftinên gelek mezin pêşwazî kirin. Bi berxwedan, bi ked, bi fedekarîkî mezin me vê salê pêşwazî kir. Bi hêza şoreşê, bi serkeftinên ku li Rojavayê Kurdistanê hatine bidestxistin, israrkirina di xeta şehîda de em ê pêşwaziyê sala nû bikin. Bi îradekî mezin, bi israrekî mezin di xeta azadiyê de, di xeta çareseriya siyasî de, di xeta avakirina civaka demokratîk de ne, di xeta pêşxistina biratiya gelan de ne, di xeta jiyana hevbeş de israr kirin, em pêşwaziya sala nû dikin û li ser vî esasî jî em carek dîtir soza bilindkirina tekoşîna azadiyê, soza bilindkirina tekoşîna netewî û demokratîk, soza bilindkirina tekoşîna azadiya jinê ji bo tevahî gelê me, tevahî gelê herêmê û tevahî mirovahiyê em carek dîtir soz didin û cejna we pîroz be, ji bo we silav û rêz, serkeftin.